سنگر و که بجم یعنی آگاهین هجمارا دهنه که ناکوکی هن راستی لگوری داخویانی پارزگر روحای 16 کس بریندار بونه جوان 10 خواندکار 4 مامۆستا یک کار خزمەتگوزاری د ناو دەبستانە دادکە و پۆلیسێکی بگشتی 16 کەس بریندار بوونە لە گۆری ئاگاهیان کو پارێزگار بخوا ئەشکەرە کردیە ئەم نەهال بەر vê dibistanê navê vê dibistanê dibistana Ahmed Qoyunciye dibistaneke pîşeyî ye ku li navçeya Swêrekê ya Rûhayê cî digire ev êrîşkar xwendekar bûye 19 سالیه آمادهی دخوینه به سلاح دکه هندر و به علا تخمینی ایریش دکه دوی ایریشه دا هم خواندکار هم مامۆستا تینا بریندار کرد هن خواندکار جبو کو نه نکشتن لگور آگاهی خوش پنجره خوش جامه داویجن خواره او بسوکی بریندار دبن لی چند مامۆستا به گرانی بریندارن روشکه به ویرانگه ام نهال باخچه وید بستانه li gorî agahiyê ku me bi dest xiste ew xwendekarê ku êrîşe vê binkeya dibistanê kiriye ew êrîşkar bixwe piştre xwe kuştiye wî bixwe xwe kuştiye û hêjî cenazeyê wî di hundir de ye li gorî agahiyên ku li vê derê me girtî ekî bû tîmên lêkolînê yên ciyê bûyerê hatine li vê derê lêkolîn dikin ka bûyer çawa qewmiye bi çawayê qewmiye bo qewmiye û hemû lêkolînê xwe niha berdewam dikin hêjî cenazeyê wî êrîşkar li gorî agahiyên ku niha mejderdorê girtî di hundir de ye û nehatiye rakirin wî ew xwendekar 19 sal ye û wî bixwe piştî êrîşe jî xwe kuştiye wisa tê gotin ev ne agahiyên sedî sed yê piştrast kirin ev agahiyên destpêkê ne hema 2-3 saet berê êrîş çêdibe li vê derê lê agahiyeke din jî heye senger li gorî agahiyên ku hatine belavkirin ev jî nehatiye piştrastkirin ev xwendekarê ku êrîş kiriye yani ev êrîşkar di hesaba xwe ya medya civakî de sosyal medyayê de hin parvekirinan dike di van parvekirinan de gef li vê dibistanê dixwe rêveberiya dibistanê vê agahiyê ji asayîşê re dişînin û pişt re jî îro ev bûyer diqewime lê ewleyî hatiye girtin ne hatiye girtin di vir de ewleyeke çawa hatiye girtin li ser vê yekê jî rastî münaqeşe û guftugû heye rastiyek heye xwendekarek 19 salî êrîşê bi silah ketiye hundir êrîşê derdore kiriye bi awayekî ala texmînî 10 xwendekar birîndarin 4 mamۆsta birîndarin xebatkarekî vê dibistanê ku karûbarê xizmetguzariyê dike xizmetê dike ew birîndar e û polîsek jî hatiye birîndarkirin di vê êrîşê de piştî êrîşê xwendekar bixwe xwe dikuje cara yekemîn e ku em bûyereke bi vî rengî li Bakur li bajarekî xwe dibînin zor baş yek cî herî balkêş yê êrîşê ye.